الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de dibêje, Wezekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minîn. Însanî mu'min, va we'zê me ji însanî mu'min re. Î îmana xwe bi Xwedê û pêxember heye. Î axretê îna dike, î qiyametê îna dike. Lano Xwedê Teala gotî însanî mu'min hûne birî wî. Îman zeîf dibe. Ayetan û we'zan pê re bêje belkî hişar bibe vegerê Xwedê îmanê. Serî salê tê gelê misilman. Çira îslamet heram dike? Çira gunê in û îhtîfalê bi serî salê bikî? Yılbaşı pê re dibêjin bi tirkî. Bi erebî dibê re'sü sene. Va tişta çira heram e gelê misilmanan? Leno Xwedê Teala di ayetê de û Pêxember aleyhî selatu weselam sinnetê de me re tişt gotine. Heram kirine ne cayîz e însanî mislimanî mu'min were îhtîfalê pê bike. Xwedê Teala di Qur'anê dibêje gelê misilmanan, Tekadu semawatu yetefattarna minhu ve tenşeqqul ardu ve texirrul cibalu hedda en de'ew lirrahmani weleda. Dibî ezman kê biçirine, erd kê biçire, çiya kê hilweşê, sebî çi ya Reb? En de'ew lirrahmani weleda, eno ku kurekî Xwedê heye. Serî salê va meqseda xwe, wextê ku lê top dibin, îhtîfalê çê dikin, xwarinê datînin, her tiştî çê dikin, malan zeyîn dikin, box dikin û her tişt dikin. Va eno dibî îd mîlada kurê Xwedê ye û haşa Xwedê Teala ku zarê xwe hebin. Serî salê va mesela xwe. Eno vana dibî sera sala kurî Xwedê ye. Ku î ey însanek bike li malê xwe ke eno ew jî îhtîfal dibe. Ew jî dibê va ser sala kurê Xwedê ye. Te jî bêbextî li Xwedê Teala kir, te jî gunakî mezin kir. Însanê mu'min î ji Xwedê û pêxember hez dike û Qur'anê îna dike xwe bînê kafiran nake. Va we'zê me ji însanê mu'min re î îman di dil de hey. Ji xeyrî wî ne ji kesî re. Însanê ku dixwaze were rê heqî va ji wir re. Însanê ku di heqî di dil de hey va ji wir re. Xwedê Teala û hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, di hedîsê Qudsî de dibê Xwedê Teala dibêje, Ibn Adem min derewîn derdixe, Ibn Adem şora min min re dike. Ya Rabbî ji to ku Ibn Adem te derewîn derdixe. Dibê qiyamet tune. Min nikane vegerê Xwedê Teala, min nikane vegerînê qiyametê. Binê min ew çêkirî ez kanim wî vegerîm ne layiqe min e va şora ku heqî min da bike Xwedê Teala dibêje. Lê ji to te re şoran dike. Ku dibê min re dibêje Ibn Adem dibêje Xwedê Teala zarekî xwe heye. Allahu welede Xwedê zarek ji xwe re çêkir. Xwedê Teala dibê Enel wahidul ehed. Enel wahidul ehed. Enel wahidul ehedus semed, Ez tenê me. Mexlûq gişkî mihtace min in. Ez î ney mihtace kesî me. Min mexlûqat gî çêkirin. Ne zarê min hene, ne ez kesî çêbûme û ne pîra min hê. Ez tek im, kes min pêva tune. Xwedê Teala dibêje, Enel wahidul ehed, enel ehedus semed. Es-Samed, Îhanî gî mexlûq gî mihtace min in. Îhanî gî têne cem min, î gî ji min dixwazin. Û ez ne dibûm û ne zarê min hene û kesek jî binê min tune Xwedê Teala dibêje. Îhanî ku darê îhtîfalê dike bi serî salê. Dibê wella em dilî zarê xwe nêlînin. Em ji kê zarê xwe re milet gî tînê ye, em jî ji wan re hûn in. Ê tî jî wanî dibê şe'delxê didî wan re. Wan re dibê destek, wan re pişt wan digirî eno tî jî bînê wan dibêjî. Eno kurê Xwedê Teala dê û haşa Xwedê Teala. Xwedê Teala di Qur'anê wellezîne la yeşhedûne zûr va sifeta îbadirrehman e ê Xwedê Teala nêvî wan bi Xweda girêdayî. Tu dixwazî ebdê Xwedê Teala wî rast tê şehdelixê derewînê nekî. Vana dibê kurê Xwedê heye ku tu jî herî cem wan ke eno tu jî dibê kurê Xwedê Teala heye. Ino Mislimanî mu'min îhtîfalê nake. Mislimanî mu'min serî salê çê nake. Mislimanî mu'minî ji Xwedê hez dike, însanî kafir û gawirî ku fi'lê wan nake. Va însa îslamete, va ahana Xwedê û Teala û Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam. Ehmed bin Henbel radiyallahu anhu Xwedê jî razî be rehma Xwedê Teala lê be dibê ku însanekî didî yanî ku bêbextiyan Xwedê Tealan dike ê dibê kurê Xwedê hê ê dibê Xwedê Tealan tune ê dibê qiyamet înkar dikî berî xwe wêya dikir ku ez naxwazim vî însanî bibînim çira le'enno va însanekî bêbextiyan Xwedê Tealan dike. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Men teşebbehe bi qewmin fehuwe minhum, Ê xwe bînê miletekî bike ew ji wan e. Kî xwe bînê kê bike ew ji wan e. Kî ji kê hez bike ew ê wan re, wan re heşr bibe, wan re here vê qiyametê gelê misilmanan. Heta hedîseke din e Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Wê zemanek were hûn e pê wan herne. Got pê bi kê ya Resûlallah? Got pê Mesîhan û Yahûdiyan. Got heta bînî heywanekî deb xwe dike kunê xwe, kunê xwe teng e, tê de dixwe û vedixwe û nepakê xwe têde gid şûne tê de çiqas e pîs bin, fi'lê wan e pîs be, hûn e tîza bînî wan bikine. Bedelî ku em defterî xwe vekin, binê me çi ji Xwedayê re kiriye, me çi salek ji emrî me çi çû, me çi gune kirî, çi xerabî kirî, çi rindî kirî, çi kêmayî me hene, em berve Xwedê Teala werin, em kêf xweş dibine ino salek ji emrî me çû. Ser çi tu kêf xweş dibî? Ser çi? Ser gunê te dikî? Ser di heqî Xwedê Teala tu bêbextî dibêjî? Xwedê Teala dibê ya eyyuhellezîne amenû ittequllahe wel tenzur nefsun ma qeddemet li gad. Ji Xwedê bitirsin ya însanê mu'min ê Xwedê Teala îna dike. Binê te çi ji siba re hazir kirî yanî wiqasa qiyamete nêzik e. Ey deqe dibe melekil mewt tê rihê te kaş dike. Dibe ser we ser salê te çê kirî di ser we dimirî di wî neytî kerî huzurê Xwedê Teala ve. Fe Xwedê Teala me bike însanê ser rê heqê darê û dimeşê. Allahumma erina el-heqqa heqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Rabbi di heqê ravana me tu di rizqê me ke em li pê herin. Wa erina el-batila batilan warzuqna ijtinabah. Tu batil jî ravana me kî me fehm kirin bidî em ku dûrî kevin. Vî vîdeoyî bela kin belkî Xwedê Teala bi qismetê yekî kê bibîsê û ser salê çê neke va însanî mu'min re û gelek însan divê heqî me de şor dikin bes ku wextî însanekî di heqê Xwedê de şor kirî fe em kîne ku însanek di heqî me de şorê neke. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.